بۆمبەبارانکردنا هێزên hevpeymaniya navdewletî ku li dijî Dewleta Îslamî li Şamê û Iraqê Daişê têkirin, cihekî balkêş digire di mîdyayê de û danistandinên mezin jî çêbûn ji bo ku nas bikin gelo ew kîne ew dewletên ku wê beşdarî van derbeyên ezmanî bibin û kîne ew dewletên ku beşdariya xwe redkirine û ji van dewletên ku gelek pirs ji bo beşdariya we hat kirin Almanya û Brîtanya. Serok Wezîrê Almanya Frank-Walter Steinmeier di roja pênşema borî de daxwanê kirin ku her du dewlet, Brîtanya û Almanya, beşdarî derbeyên ezmanî ku li dijî rêxistina Daişê dibin red kirine. Li gorî Wezîrê Kar û Barê Derve yê Almanya Steinmeier ku di konferanseka rojnamavanî de civiya bûn li Berlînê sedemên nebeşdariya wan di êrîşan de got ku Almanya jê nehatiye xwestin beşdarî van derbeyan bibe û ew bi vê yekê jî ranabe. Di aynî mijarê de Serok Wezîrê Kar û Barê Derve yê Brîtanya jî Philip Hammond got ku Brîtanya piştgirtiya rêza Emerîkî dike di çêkirina hevgirtinekê navdewletî de ku li dijî Daişê raweste ya ku di nêrîna wî de rêxistinekî hovane ye. û di civînekê de bi Steinmeierê pirsa ku ji Reuters lê hat kirin di derbarê peşinyariya Serokê Amerîka Barack Obama dema ku jê hatibû xwestin beşdarî derbeyan bibe. Lê Brîtanya got em beşdarî tu derbeyên ezmanî li dijî Daişê li Sûriyê em nabin û me di berlemana xwe de sala borî ev biryar standiye û em dîsa venagerin vê mijarê. Steinmeier tekez kir ku ev pirsgirêk bi hêzeke leşkerî qet nayê çareserkirin. Lê di dema dawî de hikûmeta Brîtanî nêrîna xwe di vî derbarî de guhert û ragihand ku ew dixwazin tevî hevpeymaniya navdewletî bibin. Rojnameya Guardian ya Brîtanî destnîşan kir ku fişarên li hikûmeta Brîtanya dibe niha piştî forta rêxistina Daişê ku rehîneya Brîtanî bikujin. Bû hêzek ji wan re ku beşdarî derbeyên ezmanî bibin. Hêjaya gotinê ku ev biryar hat di dema ku Daeş ragihandin ku rehîneya Emerîkî Stephen Stoloff şerjê kirine û gotin ku qurbana bê ew ê Brîtanî be. Rojnameyeke li gorî jêderên hikûmeta Brîtanî ragihand ku Serokwezîrê Brîtanya David Cameron hayî wî ji forta Daişê bi kuştina rehîneya Brîtanî hebû berî wê bimehekî. Lê dîsa jî ew wî nêrîna xwe neguhartibû. û li vir pirsek heye. Fortkirina Daeş ji hemiyan re di riya vîdyokî ku qurbana bê ew ê Brîtanî be. Gelo ew ê dextê li Dewleta Brîtanî bike ji bo ku tevî derbeyên ezmanî bibe yan na. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemrîn Mele Saîd.